دەست پێکێکدا ئەم خێراتنا هەمێ هەواڵا دەکەن هەمێ هەوارنا دەکەن وەکە ونزانن ئیرۆ دامەزراندنا پارتیاما پارتیا پەیەدەیە و ئەم دەقەکێ لەسەر ڕێحێ شەهیدە دۆزێ شەهیدە. îro roj civîna me bi münasebeta damezrandina PYD Partiya Yekîtiya Demokrat 16 sal derbas bûn ku partiya me hatiye damezrandin. Her sal 20 heyvanha em pîroz dikin û ji bo me rojekî guhartin rojekî tekoşînê rojekî ku ji bo me roja serhildanê mekarî bû em di rêya û rêbaza partiya xwe de serkeftinên mezin çê bikin û destkeftiyên mezin ava bikin. Partiya me partiyekî ku em bipîvênin 16 sal ji tekoşîna Kurd re belkî hindik bê. Yani bi dehê sala tekoşîna boy azadiyê heye. Lê partiya me ber di 2003 de ava kirin bi fêrî em dibêjin li ser mîrasê Partiya Karkerê Kurdistan hatiye ava kirin. Li ser mîrasê PKK hatiye ava kirin. Tekoşîna Hereketa Azadiyê berî avakirina partiya me Kurdistanê de tekoşînekî mezin dabû meşandin, xwedî nirxên mezin bû, xwedî hezaran şehîd bû, xwedî hezaran hevalê tekoşer bû û bi wê rastiyê li ser wê mîrasî, li ser wê kedê, li ser wa rastiya em hatin avakirin. Partiya me li ser wê bingehê hatiye avakirin. Ji bo wêna rasta emrê me 16 salin, lê emrê me حقیقی کو em li serê hatine ava kirin bi dehê sala ye. Em partiyekî bûyî şeklîne ji bo wê heval ji 2003 heta weke niha tekoşînekî mezin hatiye meşandin. Bêguman 2003 yani duê demê de guhertin û veguhertinekî mezin li rojhilata navîn hebû. Şerekî mezin di herêmê de hebû. Her wiha piştî 8 sala ji damezrandina partiyê şoreşekî mezin li Rojavayê Kurdistan û Sûriyeyê jî rûj da. Yani 8 sal berî şoreşa Rojava, niha 8 sal piştî şoreşa Rojava tekoşîna me ya partiyê gihaye astekî herî bilind. Di nava kirîz û şer û قوناغên giringê rojhilata navîn de. Ji bo wê heval ji destpêka avakirina partiya me ve partiya me li beramberî dijmin li beramberî pîlanên dijminan her tim serî hêlda û bi rastî jî zehmetiyên mezin jî hatine kişandin. Yani hûn dizanin di destpêka avakirina partiyê de hevalên ku partî damezrandin hevala şîlan û hevalên xwe hatine şehîd xistin. Em pişta xwe didine felsefa rêber Ocalan. û ne tenê wilo bi şeklekî fermî û di rêziknameya me de jî hatiye nivîsandin. Em rêber Ocalan ji bo xwe rêber dibînin. Em ji bo xwe serok dibînin. Em rastiya wî ji bo xwe mînak dibînin û tekoşîna me li ser wê xetê ye.